Temaşevanên hêja rawestgeha me yê îro gundê Baxçaxê yê girêdayî Çinara Amedê ye. Anha em ê berê xwe bidin nava gund, heke ku hûn jî amade bin, fermo em hevre dest pê bikin. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te neyşin. Çawayî başî? Baş Xwedê ji te razî bi Xwedê îmanê bi te de rehma Xwedê li gora miriya be. Spasiyê te jî. Navê te bi xêr? Hecî Emîne. Xaltîka Hecî Emînê. Em dixwazin hinekî behsa xwe bike ji me re. Te heta niha çi kir, te çi dît, te çi xwar, hema wisa dest pê bike pê de were. Erê wele min tiştek jî nexwar, min tişt dinyayê fehm nekir. Karê dinyayê min kir. O şerpezeyî bû, o kar kar hebû, heywan hebûn, ê de mere palî bû, gêre bû, şixre bû. Nanê tenûrê bû, em ber tendûrê dişewitî, ser çav mavê me bijang bijankê me giş şewitî, destê me giş van deraz şewitî, gede hûr bû, feqîrî bû. Me cî ki da tanî min heft heşt heb diketin nav. E wele min heft heşt heb gede diketin nav. Ciya me digot hîn jî digot law li erdê digot cî tuneyî, nivîn tuneyî, kar pir bû, kar pir bû. Çêlek Quran 20 çêlek dotin, 20 çêlek. Ev wê Quranê. Tu çend salî bû wexta te dest bi va kara kir hemûka? Quran hema dora de 11 sala hebû min dest pê kir. 11 sal hebû min dest pê kir rokî ciya min go hevîr bik, hevîr. Go na lêxê destê ciya min şikiyabû. Tu nê şikiyayî tu zane. Destê yê şikiyabû go na lêxê ez giriyam go ya dê çawa ez bilind ez xwe nagîrim tenûrê dê çawa na lêximê. Go her lêxê. Min çû lêxistê heşt nan derketin. Çar heb ketin tendûrê, çar heb jî min rakirin. Çar heb ket tendûrê ez hatim mal ciya min peyivî mir şer kir. Got te îro nan naynî tu çi bavê min got dev jê berd got guneyî got gedeyî. Got îro çar xistinê got sibê wê serrast bike. Got radinê ewe rê wê serrast bike. Na got wele wê ew mala min nema. Got hevîr giş got teve hevîr giş xistî tendûrê got we rê nabe. Yadê ma nikarim kevir da ber nigê xwe. Ji wê rojê min lê nexistê. Neşt. Ciya min neşt. Got feqîrî bû ya digot heyf yanî a. Jinikek cîrana me hebû pir baş bû. Rehma Xwedê li gora dê û bavê wê. Pir baş bû. Pez mezê me îca ez gede bûm ez pêr diçûm bêriyê. Pezê me didot wê didot. Şîrê min dixist min li kerê dikir û ser kerê xwe sar dibûm dihatim malê. Dihatim malê îca sîtil. Min ava sîtil li vir e. Sîtil îca me agir da da tifik. Tifik da tanî me da tanî ser me wî şîra berdayê O yendok em dibên yendok. Îşa wê yendoka me wî şîra ha wa dikir heya dikeliya. Dikeliya îşa me radibûm li ber disekinîn me digot bira sar bibe me havên dikir. Serê sibê li mêya sibê me le teyî digot Ellahu Ekber îşa holik hebûn hejik holik hebûn. Tolka zane ne? Holik hebû îşa me teştê mezin. Me îşa bi yendoka wî mastê xwe giş berra teşta dida û me awe rê hildihêra. Me digot bira hênik bibe ji bo em bikulên. Îca me yê temam bikira wê hênik bibe, îca me yê tulum bida ser piyê xwe. Tu li ku wî kendala li ku me yê biçiya ji bîrê bîr wanî bû. Me yê da girta me yê bi ser piyê xwe de me yê baniya pê dew kula. Deh cî dew, heft cî dew, heşt cî dew. Îca me wa meşk erê meşk erê meşka desta. Îca em ber meşkê dixewr diçûn. Wele ma we rê dibûn em dixewr diçûn em we rê dibûn. Me meşka xwe du du biqedanda sê biqedanda ê du dima. Digot pez hat. Baz din. Digot zû pez hat. Digot herin paliyê nanê palevana bibin herin tedî ser erda paliyê. Em diçûn ser erd, ê ser erd digot baz in malê. Em dihatin malê, ê malê digot baz ser erd. Em ji xwe digiriyan me digot ya Rebî viya çi çi zeman em tê de ne. Teşî tu zane. Em li kerê sar dibû, me teşiya xwe bi vî hawî. Li ser kerê? E bi wê Quranê. Wallah hûn jêhatî bûn. Bi wê Quranê li ser kerê. Li ser kerê me bi vî hawî digirt dê tu li ku em vî gundê ana û nû ketinê. Em ji vir diçûn wî gunda bêriyê. Heya em dihatin me wê teşiya diqedan. Me dirist hiriya pes tu yê zane. Me dirist way tu me geriyayî tu zane û îja me çê dikir îja me dikir gore gêncê me leskeriyê bûn ya birê me hebûn gênc bû. Îja me bi şîşika çê dikir me dişand wan ji wan gêncan wanê eskeriyê diçû ji wana re. Û wele ev vîya wî û ez û mêrik mane mêrik ji mal ve nehewe. Çima dişê ku derê? Rokî li wir e rokî li wir derre ji xwe nav erd merda digere. Û xwedê ez vir diçeng dim, wê diçeng dim. Va îja hatine dora min, va giş hatine mêvanê min. Ê Stenbolî jî giş hatine cem min. Ez dibim de werin ha cem me xweş, ma cem me dikur xweş. Ê naxwe niha kêfa te li ciyê va roj e. Ka çer bikim ma, ka me çer bikin wele wanî, dinyayê wanî diqede. Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava û bila dilê te her xweş bê spas. Înşallah a te jî ê we jî a we jî dilê we jî xweş bê ser sera ser çavan. Xalo merheba ji te re. Ser çavê min. Ser çavê te neyêşin. Çawa yê başî? Sax be, Xwedê ji we razî be, ser çava re tune. Em pir kêfxweş bûn bi hatina we. Gelek spas em jî kêfxweş in îro ku em bûn mêvanê gundê we. Em dixwazin te nas bikin xalo tu kî, çi kes î? Ez navê min Fexrî ye, soy soyada min Gultekîn e. Ez li vî gundî bûme. Emrê min 60 sal e. Tu ciwan xuya dikî. Baş baş. Em dixwazin hinekî behsa jiyana xwe bike hûn li gundê we gundekî çawa ye, taybetmendiyê gundê we çi ne, li ser çi debara xwe dike wisa hinekî giştî. Heywan e. Hinek erdê wan hene hinek bê erd in. Yanî milkê wan tê tune. Wekî ne jî heywan me wan xwedî dike tu dibîna way heywanê me jî wa li wê derê ne. Ew jiyana me viya wî derbas dibe. Ge va gelê biçûk ji 12 salî û heta 20 salî evana giş ana bar bike belkî 200 heb hene. Evana ne li gund in ana vana nav pemba de ne. Giş çûne e giş çûne eşêfê derine eşêfa giya nav pemba. Pembû çinîna pembû kengî ye? Çinîna pembû serê havînê û payîzê. Yanî dawiya havînê serê payîzê e. E li vê derdorê gelek pembû tê çandin ne wisa? E e na bistê bîrî lê ketinê ev sontaj montaj lê ketinê pembû deyî tê çandin. E. E çawa mesela ewkek wê heye çawa bêjim qezencek pembû heye? A pembû heye çawa destek mestekê jî didin qezenca wê heye û vanê feqîr jî ji xwe pê wek nego berê tey digo di Anadolê diçûn Anadolê edenê wan ana çok şikir çûn tune yanî em li cem xwe dixebitin e. Pir baş e te dî ji xwe wextê ku milet ji van de re kom dibe û diçe bajarê Tirkiyê wan ji bo ji bo kar erê têra xwe te'dê li wan. Jî ez çûme Be'dana jî Medîne yanî afê dersin bi çavkî çîk li me dinerin yanî degişik li me dinerin yanî way we jî wek 20 salê çûm bû li bira gund kem jê vay dibên ez li bira de yî. Li wira te dî li ada bazarî li wan jî xistin. Yanî li wê hêla te'dîl e. Erê ji xwe her sal mesela nûçeyê bi vî şekilî em mixabin em dibihîzin derdikevin ew dibin. Tişta herî baş ew e ku te dî mirov karibe bi hêza xwe li ser axa xwe tiştekî bike hilberînekê bi dest bixê û te dî pêdivî bi çûyîna wan bajarê din nebînê. Rast e. Ê baş e xalo te dî nimxwazin hinekî behsa gund bike ji me re gund çend mal in, têkiliyê wan bi hev re çawa ne, çanda wa çawa ye? Gundê me hema heta tu bê tifaqa wan heye yanî kes fesadî mesadî tê tune. Tu bê nebê hinek ji wê hêla jî de hene. Yanî tu çer jî bike li her derê jî hene. Ewana naqediza tu wana biqediya pirsgirêyek jî nediman. Wele wekî ne baş e dora 140 malê me çêbîye. 1200 nifûs wan tişkî were tê de ye. Niha te dî te got te got pir naçin ji bo derveyî welê derveyî bajêr ji bo kar û xebatê wa. Mesela em diçin hinek gund de qet ciwan tune ne li wan dera ji ber ku hemû ji bo kar diçin. Li vê derê ez bawer im nifûsa ciwana jî nifûsa ewka jî êdî ji ber wê zêde ye ne? Zêde ye zêde ye. Yanî ana ka milet giş li îş e. Wextê ziftan miftanê heyat wina tu mena wê genc bidiya. Du qehwê me hene tije dibin. Na gencê me narin dir. E baş e xalo malî ava spas dikin dem baş. Hatine. Pir teşekkür dikim. Ser çavê min. merheba ji te re. Ser çava. Ser û çavê te neyêşin rebî tu çawa yî? Baş im, rehma Xwedê li dê bavê we be û Xwedê emrê we dirêj ke. Gelek spas yê te jî. Navê te bi xêr? Navê min Zekiya, Zekiya Gultekî. Zekiye Gultekî. Paş navê xwe jî dibêje ya. Şayda Hadi tu tu çend sal î? Wala qîza min. Nizanim kimlikê min anca wayî. Hela kimlikê min bîn bira keçî lê biner. Na na hewce nake ewqas wî na ewqas hewce nake tenê min xwest ez fêr bibima. Tu hên ciwanî xweşikî. Ma ka diran devê min heye ne diranê min heye çavê min tarî bûye. Wela Quran. Na wela baş nabînim. Îsal du sal sê sal e çavê min jî wek xumam tu dibê qey mij e dûman e berf e. Ê tu neçûyî doxtor ji bo wê? Na na neçû. Na Quran tornê min kir nekir salê çûnê kir nekir min got na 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 layê min ev ay bûme ê mirinê. Min got narim. Belkî tu nemirê. Ez ê qey dinyayî bim. Ê hey temam em hemû me bimirin ne dinyayî lê belkî belkî tu hên gelekî bijî ma çima tu li çavê xwe napirsî? Wele la çavê xwe napirsim. Wa çok şükür hemdê Xwedê ez xwe li miya xwe dikim û o rûdinê vedikevim. Hemdê Xwedê. Baş e em dixwazin hinekî tu behsa çîroka jiyana xwe bike ji me re te çi dît, te çi bîna. Ez nizam çîrok mîroka. Na na behsa behsa xwe behsa xwe behsa jiyana xwe. Me gêre dikir. Me şixre dikir. Em piştê diçûn ava çem. Heya kerê me ji êzinga ji navê çi şewaşiyê dihat. Me ava xwe malê datanî xesa me xesa me yek hildigirt. O yek cinka me hildigirt yek jî me hildigirt. Me sê teneke ava xwe tanî bera kûpê xwe da. Heya kerê me dihat heşa kerê me hebûn kerê êzinga. Kerê me êm bi xwe ra xwe rehet bikira hîn û ja keç gelê me lê siwar dibûn diçûn avê. Gelek zehmet bû ne wisa jiyan. Pir me zehmet dî law pir. Ana rehetî çêbiyê wer jî Pîsî çêbîye heşay mervê hazir. Wer jî pîsî çêbîye. Bira bira rine rast e. Bira bi bavê rine rast. Bav bi ewlada rine rast e. Qîza min. Ma qey zemanê berê yekî bigota merheba heya min rê merheba bû. Bi qewlê got bi qelbê xweş bi riya rast mere pev însan û meriv bû. Ê ana xayîntî ye. Bira bira rine rast e. Kes xêra kesî dixwaze ma? Na. Wala vî zemana kes xêra kesî naxwaze law. Ê baş e xaltî mala te ava em naxwazin zê te te bibetilînin. Saeta te xweş û bi xatirê te. Min jê hatine hûn ser çavê min ratine oxira wa xêrê bi. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çavan, ser çavan ratinê. Gelek spas ser çavê te neyşê. Rehma Xwedê li dê û bavê we be. Yê te jî spas. Navê te bi xêr xaltî? Aytan. Çi? Aytan. Aytan. Xaltîka Aytan. Tu çawa yî baş î? Xwedê ji te razî rehma Xwedê li dê û bavê te Xwedê birê te bihêle. Ê wele ma me bibêjin çi wek ne got dinya. Hapsa me hêna pirsiye. Me hêna pirsiye tu çawa yî baş î rehetî rewşa te çi ye? Em dixwazin hinekî behsa xwe behsa jiyana xwe behsa dema xwe bikin. De wele dinyayê Xwedê Teala bi çayê hev derbas dibe. Û min ez tenê li vira mam gedê min giş xwe bi xerîbiyê bi çol û pola ketin wele li Stenbolê. Ka dibêjin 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 li vî gundî kes zêde naçe derve dibê giş li gund dixebitin. Ê gund ê erd û milkê wan hene ji xwe tê de ne sontaşê wan hene na. Û ê tu nebijî wek me em ji xwe li vê dire ka û nego gedê me xerîbiyê ne em ji xwe li vira greva xwe dikin. Du çêlekê me ne ji xwe li xwedî dikim û wele ka em ê çer bikin ev dinyayê. Zarok qet nemane li derdora te. Ava ew ji dere eskeriyê layê min. Çima diçin leşkeriyê ne şînin ya? Ê wele ê di go enarim te cî dikir go enarim viya wa ew ê her mecbûr em ê bijîn ma em ê çer bikin. Wele ew jî tiştekî bike neçe ya. Ê wele dere keçik tenê dere eşê fêş xwe pembo. Û Oleviya ji Derovanê dijî. Du heb derê sê heb li Stenbol û yek jî li bajêr wê ya pîreka wî çer bikin. Ê wekî dî tu çi dikê tu tu rojê xwe çawa derbas dikê te çi dît ji ji emrê te ji ciwantiya te heya îro çi guherî? Û Xwedê hema me tiştik nedî wer hasilî wek nego de çox şikir ji ana re xweş i neg nexweş i de dinya hema bîyen zam ê vê çawa ye. Wele ma zam ê vê dinya çawa ye. Axir çox şikir wele ji gedê xwe vê em razî nin û Gedekê me zewcandî zewcandî ê azib azib in. Divê em nazewicin. Zehmet e zewac bila nezewicin. Wele wî divê em nazewicin divê ma kam ê we çi ji me fehm kir em ê ji wan fehm bikin. Wele ê wele dest çok şikir ev. Ey spas malî ava xatirê te. Me ratine oxira we xêrê bi û silava bikin û em ê çer bikin ev. Ser çava haydi bi xatirê. Bana gedekê. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava qiza min bi xêr hatine ser çavê xaltîka xwe hatine. Ser çavê te nav gulabê. Dewere. Tu çawa yî? Baş Xwedê ji te razî bike çika me baş. Pîrê jî her digo kuro. Ka bise bise. Zanê mîro hatine li gundê we digerin û gelekî germ e. Gelekî germ e. Hema ê jî îca em jî hatime berê xwe dan mala we wele. Êdî em ketin mala de. Ser çavar tu hatî bira qetê qiza me mal mala te yê. Ser çavar tu hatî kuro pir ne ser wî lawko. Tu tu li wî meyzeneke karê me bû tune ya. Karê me bû tune yê. Ez bi te min hev meyze. Heya fesîh hat û bi ser fesîh qemera. Fesîh kî ye? Fesîh xwediyê çîkê wî. Xwediyê çi? Ê çî kuro çawîş. Ha çawîş hat û bi ser de. Niha te dî em dixwazin hinekî tu behsa xwe bike ji me re. Berî em feqîr bûn tişt tune bû. Îca ana her tişt çêbiya. Lê em diçû bêriyê. Her kes çe bêriyê niha jî hinek diçin bêriyê. Aram nikare nerina. Rê ma êdî te hew het. Na te têra xwe kiriye ma ne besê. Gedekê me hene na wele rankî dijî her xiza me. Na na yanî erê bila emrekî dirêj û bi tendurist bê lê kar te kêra xwe te kêra xwe têra xwe kar kiriye êdî piçekî jî. Tala îmanê bide îman. Em çer bikin lolo lawo ne ser wî. Ew ji xwe re diçe te tu dev jê berda tu. Dîdikî wî ne. Bira tu wer wî. Herî Nîsan Ömer wer bila cem min bila Herî Nîsan. Kê kê nav li wê keçikê kir Hayrû Nîsa? Kê lê kirî keçê dizanim. Gewrî keçika min a Batmanê. Çawa xwe navê Kurdî xweş hene Hayrû Nîsa çima lê kirine? Dizanim. Te negot? Ma nizanim. Te got ma bila navekî Kurdî bê, navekî xweş bê. Yek bariş, yek savaş, ila ilay me. Barış û savaş. Yek çiyay neke çê. Ya ila wkê min jêr ber qehwê mala wî. Kurol giş hema bigerîna. Bi cem Hecî Lamî'e. Xezala wer wî tu jî wer. Wekî dîn heval mevalkê te hene li va dera hûn ji xwe re civatê vedigirin û çi dikin. Vat pê şeş meyê qîza me ji hundir bi zorê xwe digînim vira. Nikarim a vîna me a ji re heya vira diçikit fetisim. Kayê ça bim. Ê divê tu biçê doktor, divê tu tedawî bibê, divê tu xwe meyzênê wala. Qîza me derim doktor. Te min got şeş meh wer Xezal got çi. Em ê herin. Ê baş e xaltî mala te ava, Xwedê ji te razî bê. Pêxember ji te razî bike çika me û tu cûra hevra ser çavê xaltîka xwe ratî. Rehma Xwedê li dê û bavê te bê ke Yê te jî spas. Heya fesîha dawî herin. Merhaba ji te re. Merhaba serçav. Serçav neşin. Çawa yî baş î? Baş baş xwe ji te razî. Tu jî baş î. Em jî baş in gelek spas. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we, li gundê we digerin ser û çav nêşin. Em dixwazin we û gundê we tev de nas bikin. Ka te çi ji me re bêje gelo? Ê nas bike baş e. Welle. Baş e ma dê çi. Heya tu kani tu gundiya nas bike baş e. Gundêk baş bin. Gundêk ne baş bere wan nas nek çêtir e. Êca ka te çi ji me re bêje te derheqê xwe de, te çi kir, te çi dît, te çi bîna? Ma jî bivê bi çi û bi tişt nege ma me dî nege me kar kirî û em li eziyetê de bûne cefayê de bûne. Wele. Hîç qey xweşî nebû yanî di emrê te de qet te xweşî nedît. Xweş e ara xweş e emrê min 85 sal e. Ne ne biçûk im mezin im. 40 doğumlî min newerî. 40 doğumlî bi 81, 86, belkî heft jî heye. Hêja te derbarê gundê xwe de çi bêjî ji me re xalo? Ma ji vê biçe nikam xeyba gundê xwe bikim. Baş in welle. Na na me negotiye ne baş e. Ez bê mesela gundekî çawa ye, mesela çend mal hene? Gund 150 60 mal heye. Û gişî pirê wê merivê hev in. Êk bi bava ne ê hev jî bi jina bûnê ye. Çima wilo di nav xwe de mane? Gudê we xweş û dê herin ku me her ku îdare eynî. Tu ana dere Stenbol kiriya xaniya tu nikar bidî. Buhayî. Kiriya xaniya li Çinarê bi mîlkarekî li mîlyarkê li Stenbol siyayî. Kîla dibisê li bira bi 5 milyar bû li Stenbol bi 15 yî. Nan ene were. Her tişt mesrefa wê zêde yî. Perê wê pir in. Rokê ez hatim Duzce min îşlikek bazar kem bi otobusê ez û vêya hatim. Ji ber gonza çav min got li Stenbol dibî 15 tu ji vê 50 bûye gumlekeke. Got ya perê Stenbol ji Stenbol rê. Daşê Stenbol topraxê wî altûn bû. Nariş kesî re. Çi serfiyeta wî hebe ji wî re. Ê baş e xalo malî ava spas dikim. Başa çavê Tim werin tim. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çav. Ser çav nêşin çawa yî baş î? Başim baş xwedî ji te razî. Te Navê te bi xêr? Ferîde. Xaltîka Ferîde. Em hatine li gundê we digerin, em dixwazin te nas bikin pêşî, paşê me hinekî wisa derbarê jiyana te de pirsa bikin. Hekem ser bikim berê feqîrî hebû em di feqîriyê de bûn feqîrî pir bû wele wî ana ka îca em ketine xweşiyê em ana îca nexweş in em nerehet in. Dibê em ketine nexweşiyê û em nexweş in. Em ketin xweşiyê em îca nexweş in hat werdê me. E wele. Erê ka me çer bikin. Feqîrî me pir dî wele me wer feqîrî dî me neyş feqîrî dî. Di ciwantiya xwe de we gelek kar kir, we qet li xwe nemeyza, îca êdî aniha hemû nexwe dibe nexweşî li we derdikeve. Îca ana nexweşî li me derdikeve lê em nexweş in ka me. Mesela we çi kir, we çi kar dikir, we di emrê xwe çawa derbas kir? Paleyî hebû, gêre hebû, sixre hebû, me ka pistê dikişandin, ê wanî bû ka me çer kir. Lê. Û bêrî hebû em kes tune bû ez û kalo tenê bûn gedeyê me çûçik bûn dergûşê digiriya em heya ji bêriyê dihatin sê dan em çûn bêriyê lê ewele. Erê xalo bisa bisa em pêşî bi xaltî re biaxivin. Tu nepeyî ja tu nepe ez ê ja peyim. Ja dora xaltî ye. Erê wele xaltî nizan pey ve ji xwe re mat pey. Nizanê wele wek bilbile çawa nizanê. Nizan pey bi. Jin biner ez tiştek wa bi rastî. Badê jî kalo pir li min kiriye. Çima derdê wî çi bû? Derdê wî çi bû? Derdê wî çi bû? Aha lê bine tedî kalo dibê. E biner jin çiqas zana bin, çiqas jêhatî bin, çiqas zîrek jî bin her tim mir dibê ew nizanê, ew nizanê. Çima her tiştî win dikin, her her tiştî her barî win dikin ema dîsa dibê nizanin. E wele. Ez bêm zikê wa ji we têşî. Qey zikê wan ji me têşî lawa tu zanî. Kalo dêm tade li te nekir ka tu zanî. Me pir tade yanî em ji çûçik bûn em tade li me hatiye heya ana. Tu çend salî zewicî? Ez. Ma ez sal ez kalo mezin bû wê gava em zewicîn kalo. Kalo ji te meztir e ne wisa? Kalo mezin ça kalo ne mezin. Kalo mezin bû ma. Lê bine tu lê. Qebûl nakin ne wisa têra xwe tade dikin û paşê qebûl jî nakin. Te dî ya. Li xwe mikur jî nayên. Ya wele. Em çûn Stenbol em dihatin carê em derin Stenbol em tên ana em nika. Zarokê we li wê derê ne? Zarokê me Stenbol gerî me giş li Stenbolê. Hûn tenê ne li vir? Hewa vê bûka a birê min li cem min e hewekî din a. Giş li Stenbol in wele. Wele. Kamê çi. Hûn jî qet hûn li Stenbolê man yan? Carê du ma sê mal Stenbol de man. Na na we mal nebira ma ne? Mala xwe nebî mala me li vir e. Gerî me gul wir in. Ê zarok jî qet naçin nayên yan? Bûkê min Stenbol in çar heb li wê de ne. Kam çi bikin? Ê baş e xaltî spas mala te ava. Ava ser te. Nehêle ku xalo êdî tadîl te bike. Wele xalo tadîl min dikim ez ê çer. Hê jî. Ana jî çer bikin. Ma çi dikê ciha ma hê jî jê tê qey ku tadê bikî. Dibêjin hama ji berê de ez çî ki yanî ser ta. Tu jî xwe lê sert bike. Ma heta kengî? Ez sert nakim ê me xwedî min we rê çêkirî. Bîna Ama neheqî li we dibe wextê hûn deng nekin hûn dengê xwe nekin neheqî li we dibe. Dibe cardok berê deng nak. Ê baş e. Bi xatirê te em spas dikin mala te ava. Ser çavan. Xale merhaba ji te re. Ser çava. Ser çav nêjin çaway. Saxiya canê te ba tu sax bi. Yê te saxtir navê te bixêr. Navê min di hikûmetê Husênê Kurmancî Sulhedînê. Sulhedîn. Eh. Erê. Tu kîjanî bi kar tênî? Vaz di hikûmetê de Husên erê. Wekî dî di sivîliyê Sulhedînê. Tamam ji te re dibêjin Silhedîn ne? A tu ziraş bir vê Husên û kes min nas nake gelek carê. Tamam xalê Silhedîn. Cem hatine îro bûne mêvanê gundê we kelê kela havînê ye welle pir zehmet e. We jî xwedayê piçekî êdî sî derketiye we jî xwedayê ber siyê. Em dixwazin hinekî behsa xwe bike xwe bide nasîn bi me re Tu çi, tu çi kes î, tu kî, bi çi re mijûl î? Wele em bi col dikin, em bi col mijûl in, ew hanî yê me berî heywan xwedî dikirin. Niha heywan tune ne? Na na tune me dev jê berdayî. He. Çima? Ê kes tune gerî me ê hûr tune bûn me ê mezin jî pey nedibûn erî. Geda ki me bû erî. Ew lewk tenê me nikarîbû. Yan ha hûn çi diçênin vêca? Ana yan em vo diçînin va me îsa garis çandîye ew hanî yê. Em genim diçînin ew hanî yê îşê zehzatê. He. Îsal te dîwsa ji ber ku baran nebarî zad ma digiz şewitî. Cer rewşa rewşa pembû û garis çawa ye? Wele ew jî wa îdare dibe vê îdareyê. Ema ew tên avdan ne wisa hûn av didin? Em av didin. Hingî ber ceyranê zor tadê li me dike. Ceyran çima? Dar tadê li me dikin fiyetê wê zêde tê. Ew werê. Serê çend meha carekê zêde dibin fiyet. Na na zêde eyn esadê soteşa pir zêde yî. Belak pir disîne. Erê ya. Yani ew bikin çi zanim serî rakin li hember vî tiştî çi çalakiya bikin çi zanim tiştekî bikin. Giş navê yek em nikarin. İşte ji xwe ciyê ku tê de yekîtî tune bê tiştek naçe serî wela. Hûn giş bibin yek wê çê bibê. Navê yek. Navê yek. Ê çima mesele? Niha ev pirsgirêka we hemû ya ye ne? Her kes ji vê ya bi şikayet e, her kes ji vê ya bi gazin e, her kes jê zerarê dibîne ema çima di wexta ku mesele bû mesela ku te dî li hember wê bisekinin dengê xwe derxin çima kes na hemû kes nabe yek? Nabe yek. Sedema vê çi ye? Sedema wê dipirsim. Em nizan. Em dizanin. Ê baş e xalo malê ava spas bi xatirê te. Xwedê ser razî be rehma Xwedê li dê bavê te be. Merhaba ji te re. Merhaba. Çawayê başî? Başim spas hûn çawa? Em jî başin gelek spas. Navê te bi xêr? Aysel Gültekin. Aysel. Niha te dî li gunda Pirûsa em rasta ciwana nayên. Ev gund hinekî du hêlê de dewlemend e ez divêm. Ji ber ku wisa gotin û em rasta te hatin me xwest ku hinekî em te rê jî sohbet bikin. Dixwazim pêşî xwe bide nasîn bi me. Aysel çi dike, bi çi re mijûl e, çi karî dike hinekî bi me re parve bike paşê me hinekî gelemperî sohbet bikin. Ez 25 salî me û li wî gundî hatime jiyana xwe jê pê karê çolê dikin em dernûtên yanî pir tişkî zêde em ser naxem jî li gund in û em heywana xwedî dikin em derin karê çolê dixebitin em eşêfê dikin em derin nav pembo dişuxulin pembo berhev dikin û derbas diborê Sal havîn. Ji xeynî pembû tiştekî din heye ku hûn çin nav dixebitin filan? Wextê biharê em derin nîska. Havînê em derin eşêfa pembo, payîzê jî em derin berhevkirina pembê spî. Niha te dî makîne derketine pembû li gelek çiyayê dî makîna kom dike li vê derê jî wisa heye yan û hîn bi desta kom dikin? Hem bi desta heye hem bi makîne. Bîçerê wan hene bîçer pir in ema Erd jî pir, pembo jî pir, ew jî pir tên çinandin lê bi desta jî hîna heye. Hinek jî bîçer nikarin nakevin nav wan erdana jî bi desta eh ew jî bi desta tê çinîn. Ew ji bo me jî baş zeta em jî ber gişîn nikarin. Yanî pir li vê re tê danîtin pembo û li vê re xebatkarê pembo jî pir milet bi wê derbasiya xwe dikin. Ê erdê wan tune bi ê wekî dinê ji Yanî ji cîkî dinê gelî ra wan tune bi nav erda dixebitin xortê wan qîzê wan derin dişuxulin derin nav erda wer derbas dikin. Ê baş e, te dî pênc şeş mehê we wisa bi kar û barê çolê re yê ew kê re derbas dibê. Wekî din şeş mehê salê hûn çi dikin? Mesela tu çi dikê bi taybetî? Em em bi xwe em erdê me hene em bi erdê xwe dixebitin û em karê xwe dikin em çandiniya wan dikin em derin kevirê wan davêjin. Were wekî ê tune bi li malên ke wê deqî wek tatîla wan bi îsraeta wan bi yanî li mal dimînin pir tişkî zêde nakev serê bikin. Naxwe tu salê 12 meha dixebitê. Ez dixebitim ez dixebitim yanî pir xebatkî em bi xwe yanî malbata me yanî giş newerîn hemû newerîn em werîne. Em ser karê xwe ne wele nizam ê wextê em wext bibîn em dernê xwe em wext nebîn em dernê xelkê em ji wan dişuxulin. Baş e wekî dî mesela ji bo xwe Aysel ji bo xwe çi dike ji bo pêşketina xwe ji bo ke xwe çi dike tiştekî dike gelo dem jê re dimîne yan na? Bimîne dike gava nemîne. Çi dike mesela? Gelekî ji xwendina pirtûka hez dikim li bi dora min kêm bûn. Ez dixwînim bi didim xwendin jî bi hevala re bi ê ji min biçûktir re. Temaşe jî dikim fîlma temaşe dikim programa temaşe dikim em derdor temaşe dikim televîzyon. Rast im te. Kêfa wê ji dor re tê? Gelekî ne em hez dikin. Wekî dinê jî ana ez wêna dikişînim wêna digirim. Li ser medya civakî parve dikim. Hevalên min ji wêne gelek hez kirin. Min bi telefonê digirtin. Paşî me rabû ji me re makînekî dan pere dan ev di makînekî ji kirê nana bi makînê devam dikim. Pir baş. E ji xwe rê ser medya civakî parve dikim yanî we ji kêfa min jê tê ez kêzikê vîne dikişînim ez ewrkê vînim ez kulîlkê vîne dikişînim mirovkî yanî kêfa min ji wê çikê tê wêne girtinê. Xwezayê tu bêhtirê xwezayê digirê. Ji ber wê ez nav xwezayê de me. Ez kulîlkî bibînim, ez giyakî xweşik bibînim, ez pîrikî bibînim yanî ew ji wan re dikişînim davêjim dibê walla tişkî yanî wan enteresan tê herhalde. Jê hez dikin ana pir gulberoja wextê wan ber bi roja. Ez wan parve dikim. Li van dera pir diçênin gulberoja? Erdê wan nayê çinandin. Mesela pembo çî dikin xetkê wê ji dora Ji mir jê ten yek du du bes e wêneyê wan digirim. Jê hez dikim. Ca tu bikevê nav erdê wan de tê dîn bibê. Dî min dî. Ji xwe bîna pir xweş. Yani ew jî gelekî xweş. Gelek spas Aysel hêvîdar im ku siberojekê tu bibe wênekêşeke bi nav û deng, wênekêşeke profesyonel em jî wêneyê te bibînin li her cî. Îşela yanî daxwazîkê me jî were heye. Em binerin em belkî xwe pêş xem sergî jî vekin. Em hev lêra jî bibînin. Pir baş e em ê te bişopînin. Em dewam dikin. Em ji te Spas spas malî ava li xwe mixate bi xatirê te. Ser çava. Spas xweş. Merheba ji te re. Merhaba. Tu çawa yî? Ez baş im tu çawa yî? Ez jî baş im gelek spas. Navê te çi ye? Amîne. Amîne. Tu çend sal î? Neh. Neh sal î. Hûn li vê derê kom bûne hûn çi dikin? Em, em derin mektebê an em tên em îş. Aniha mekteb tune ma mekteb nehat girtin. Eh. Erê. Na hûn çi dikin mesela wextê hûn zaroka re kom dibin hevalê xwe re hûn çi dikin rojê xwe çawa derbas? Çi dilîzin? Oyun. Oyun çi ye? Oyun. Em were çika dilîzin. Na na kurmancî çi ye oyun? Kurmancî em çiqa dilîzin. Lîstik ne wisa? Eh. Çima tu kurmancî ji bîr kiriye xê? Na te her saf kurmancî dipeyve. Tu kurmancî dipeyvê ne? Eh. Ê me ne te hinek peyv ji bîr kirine. Ji bo tu ji bîr neke tê çi bikê navbera xwe de qet tirkî neaxivin. Kurmancî. Tamam? Tamam. Ji bo ku peyvê we wenda. Mesela tu ana yek ji bîr bike te sibe yeke din ji bîr bike demek şûn de ew yê dibin tûrikek tije dibê. Ê tu tonek peyv ji bîr bike ji xwe ziman nîvî diçe. Ji bo bîra te yê peyva têr û tije bimêne divê tu her tim kurmancî xeber dî. Erê. Ya. Wekî dî mesela tu tu muzîkê kurmancî guhdar dikê? Na. Çima? Kalkê min zane. Kalkê te zanê? Ê tamam kalkê te ji xwe re dizanê. Ê tê çi bikê îca? Te yek strana kurdî nizanibê tê çi bikê? Divê hûn giş wisa nekin ha. Hûn jî tu jî wisa dikê? Tu televîzyon temaşe dikê? Na. Tu çi temaşe dikê? Zarok TV. Bira. Rastî dibêjî? Erê. Tu stranê Zarok TV jî guhdar dikê? Wele ez wana nizanim. Çima? Çima nizanî? Ez dibêm ku te temaşe kiribane te yê zanîbûne. Ji îro şûn de hûn ê temaşe bikin ne? Giştî. Ji bo we ye ji ber ku ji bo we strana çêdikê, xêzefîlma çêdikê her tişt ji bo zaroka ye. Erê. Hûn jî temaşe bikin hêdî bi xêra xwe. Erê me bikin. Aferin. Belkî careke din dîsa ez werim gund êdî ji min re strana bêjin, stranê ku li wê derê tên gotin. Fêr bibin êdî ji min re bêjin tamam? Tamam. Tamam. Te tiştekî bêje? Nizanim. Çima nizanî? Tu got ez dizanim. Çi? Tu got ez kurmancî zanim. Erê. Ez wan bibê. Ji te pirtir zanim. Ji Gulçîn. Ê ka tu te çi ji me re bêje Sultan? Gotin Sultan pir xweş diaxive, xweş dipeyive. No. Henek got. Henek kin, çima heneka bikin me? Çima heneka bikin? Dizanim. Çiqa xweşikî lê. Tu pir şêrînî tu zanî? Tu strana zanê? No. Çima nizanî? Çima nizanî? Hez nakî? Çima hez nakî? Hez nakim. Ê muzîk tiştekî xweş e, çima hez nakî jî? Wî jarê. Ê tamam spas dikim bi xatirê we. Xatirê we. Ez diçim. Hûn ji min re strana nabêjin, tiştekî nabêjin ma ez çi bikim? Ez ê biçim. Kî? Bira? Dibê na. Neyse bi xatirê we ez çûm. Ez çûm bi xatirê we. Temaşevanên hêja em vir gihiştin dawiya bernameya xwe ye li gundê Baxçaxê. Bi hêviya ku we jî demeke xweş me re derbas kiribe. Heta bernameyek din bê min xêr û xweşiyê de bi xatirê we.